Êrişa Tirkiye di roja xwe ya 26 de li ser Efrîna Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Şer û pevçûn di navbera çekdarên Mertala Furatê yên Tirkiye piştevaniya wan dike û çekdarên YPG ser PYD ve berdewam in. Ji derenê taybet di nava bajarê Efrînê de ji arkêra ragihandin. Koberbanga îro navçeya Rac û Tondî ji aliyê artêşa Tirkî ve hat tobaran kirin. Herûha gundê Bedîna yê ser navçeya Rac û jî hat tobaran kirin û ta niha ziyanên wê tobaranê nehatiye zanîn. Herûha her yek ji gundê Hemamê, Hecî Skenderê, Excêlê û Dêrbalotê yên ser navçeya Cindersê hatin tobaran kirin. Heman jêderan dan diyar kirin ku li navçeya Şiyê jî berbanga îro bi hejmarek topên hawinê hatin armanc kirin. Heman jêderan dan diyar kirin ku bombebarankirin û şer û pevçûn di navbera çekdarên Mertala Furatê, çekdarên YPG yên ser PYD ve li ser deverên Sînorî, mîna gundên Şîxorzê, Umersimo, Alciya, Drakliya yê bi ser navçeya Bilbilê ve roda û di encam de ziyanên madî rodan, bê ku rodana ziyanên canî were zanîn. Di şerê roja 25 de jî wata duh hejmara gundên bi ser navçeya Cindersê bi tondî hatin tobaran kirin. Lêgel rodana şer û pevçûnan di navbera çekdarên Mertala Furatê û çekdarên YPG yên ser PYD ve lê deverê. Herûha li navenda Efrînê jî sê mûşek hatin avêtin, di encam de hejmarek şehîd û birîndar ketin.